اف در پارێزگەها وانەیە باکوورê Kurdistanê ye. Ew Efxaniyên ku piştî kontrolkirina beşeke zêde ya welatê wan ji aliyê Talîbanê ve welat bi cih dihêlin. Di vî sînorî re bi qeflên biçûk û mezin ji Îranê digihên bakurê Kurdistanê û Tirkiyê. ام جبر طالبان و داعش رفیانه لا افغانستان کار نینه شرع و پولیس ناهلن سینور در باس بکن اگر ما بگرن لما ددن و خوارن نادن ما پرو موبایلن ما جمدستینن دره ده دزی هیا گلک پرسگریک هنه چک ده دستین واندنه لوی دره امنی کارن تشتکی بکن Beşek ji van Efxaniyan çend heftene û hene jî çend meheke ketine rê. Heta birêya Îranê gihîştina parêzgeha Wanê. Di rewşeke xirab de tî û bizikê birçî sedan kilometre bi piyan meşiyan e. Du mehûnî ve birê dane. Niha gihiştim. Serê subehê ji aliyê dizan ve em hatin talankirin. Dest danîn ser mobayla min û 850 lîreyan. Her du mobaylên min birin. Em rûbirûyê gelek pirsgirêkan bûn. Divê hikûmet rewşa me li ber çav bigire û rehmê li me bike. Li Efganistanê şer e. Talîbanê dest daniye ser welat. Em nikarin li wir bijîn. Ev nayê qebûl kirin. Divê ev zulm bê rawastandin. Li gel çêkirina dîwar li sînorê navbera Rojhilatê Kurdistanê li aliyê Îranê û bakurê Kurdistanê li aliyê Tirkiyê lê pêla hatina koçberên Efxanî di wî sînorî re berdewam e. Li gor medyayê rojane zêdeyî 1000 koçber piştî meşa bi sedan kilometre ji aliyê Îranê ve di van sînoran re derbas dibin. ما di rê de gelek zehmetî dîtin. Di 10 rojan de gihiştin Îranê ew jî roja me ya 12 mîne. Ji wanê ber bi tetwanê ketin rê di çiyê re diçin û ji polîsan direvin. Li çiyê meşxelan bo me pê dixin. Me xwe gihand vê derê. Xwezî Tirkiyê rê bide me û biçin vî cihê em dixwazin. Tirkiye ku duwarê aborî da rûbiriyê krîzê bûye û bi milyonan ciwan bêkarin, mazûvaniya zêdeyî 4 milyon koçber dike ku piraniya wan Sûrî ne û ji ber şerê navxeyê welatê xwe koç kirine. Di demekê de ku siyasetmedar û xelkê Tirkiyê ji vê rewşê nîgeranin destpêkirina pêleke nû ya koçberên Efxanî bo welatê wan. Nîgeraniyên wan zêdetir kirine.